Dem xweş guhdarên hêja û silav û rêzê ji we re di vê xelekê de ji goşeya Tiknoşiyan. Guhdarên me çi sedema dema mirov dibînê dem li ser nameyên mirov yên WhatsApp şaş e û bi çi riyê mirov çareserî dike? Guhdarên hêja wê niha birêz Sahib xudanê mehelê Şamnêt wê ji me re bersiva me bidê û çareseriyê bidê xuyakirin. Destpêkê em xêr hatine te dikin di koşeya Diknoşiyan de. Ser çava hatine lewsanan. Tu ji guhdarên me re xwe bidî naskirin? Navê min Sahib e, xudanê mehelê Şamnê tim yê Dêrikê de. Belê birêz Sahib, heger mirov mobaylekî de bibînê dem li ser nameyê WhatsApp şaş e. Çi sedema vê kêşeyê tu ji me re bidî xuyakirin? Carna ser WhatsApp derkevê ino muhadesek çîbiya weke îro çîbiya bes dibînê ser deyna ino xeden çîbiya ev muhadese hene. Vêca hê golê mêzînê dizanê ino îro de hatiye û ev tişt îro gihayê de û deyna xeden hatiye an bi gotî bêje siba hatiye. Ya ew xwe îro de dibêje rîsala siba hatiye. Du tişt vê derê hene. Ewelen xasan ev mobaylê yani tişt sedê tu nikarî mesela serê sedê 10 cana ev mobayl welê çêdibin. Ev mobayl zanin çi tên wextê ku ji derve tên ji derve tên ne hemî mobayl li kertona wê de tên û nû tên û tewqîta wê tiştê ser. Mesela îro yek birayê min ji derve Almanya mobaylek ji min re mobaylê wî ye du roj estihmal kiriye ji min rê kiriye. Fehlbedê çi dike tewqîta Almanya mesela tê de tewqîta Ewropî tê de tewqîta Greenwich tê de. Wextê tê ku ku tê vê derê xasan vê fetrê şebeka em tê Suriye tê carê wextê didigeha kî mantiqê digo em mantiqe filan dere ew dere ew tewqî di bi halê xwe diğeyirî. Fe ev tişte nîne li vê derê şebeka em tê Suriye tê li gelkî zehî bûye. Ve vêca çi dike mobayl ino hê li wê tewqîta li wê dewleta ku jê hatî de hefz kiriye. Fe tu dibînê ino îro min tewqîta mobaylê xwe îro ez ê bêjim 11 heyvê min tewqîta wê çêkiriye. Yani tewqît û debut tarîx û tewqît hemî bîkûn rast e. Bes welê jî mirov vê kêşeyê dibîne. Temam û ev xwe welê bîkûn ino debt û tarîx rast e bes çi tewqîta dewletekî dî ve hatiye girêdan ne tewqîta ez ê mesela bêjim ez îro tewqîta Dîmeşq im an li behtîbar em hêl Sûrî de ne an ez ê bêjim tewqîta Hewlêrê ve hatine girêdan îro ez ê bêjim ser bajarê Sûriyê dibîm tewqîta Dîmeşq ve girêdan tefekirê ino mobaylê wî tewqîta Mekkê Mukerremê ve hatiye girêdan an tewqîta mesela Qahîra ve hatiye girêdan fe tu bêjî nebêjî saetek du saet sê saet an mesela bêjim tewqîta Swêd ve hatiye girêdan çar saet dihêlê saetek ferq dikê ku dihêlê tu ba tu bikevê roja dî de fe ji barî ser cana ser mobayl derkevê ino ev tişta henê siba gihate û tu xwe îro de tu zanî tê îro de ji bo vê seriya vê ew ê divê tewqîta mobaylê xwe bizebtînin bidexin dib de ino tewqîta ya dewleta niha ku ew tê de ne ku dewleta ku jê hatî xasan em mişkile gelekî mobaylê Nokia de çêdibin ino ji ber no tê bikevê debta wê de heta tewqîta girênê tişt bizebtînê tiştek heye dîna girêne tişt zaid nên girêne tişt zaid latê ev tişt he em ê niha bibêjin yê me girêne tişt zaid nên e vê miletê me vê bizanin ew ê ve girê bidin tewqîta Dîmeşq pê ve girê bidin heta nika bizebtê hinek cana dibin tewqît têtfekî girêne tişt zaid latê ye tewqît ya girêne tişt zaid latê ew derkevê kû derê dikevê teqrîben neqeba dewletê qara Ewropa de qara Asya de vêca vê tiştê yanî dikevê neqeba wê de em û xwe em vê alî ne ve cibarî divê tewqîta me girêne tişt zaid nên bê heta resailên WhatsApp nîzamî werin û tewqîta wê de nîzamî werê. Belê birêz Sahib em spasiya te dikin. Çavê me hatîn ehle û sehlen çi serkeftin ji we re bîro. Guhdarên hêja em gihan dawiya vê xelekê û heta xelekeka din û kêşeyên din hûn bimînin di xweşiyê de.